Silav ez Gulistan Tariq im. Di pêşiya xwe de endazyara kompîterê me. Heza min werziş û geriyan e. Di sala 2015 an de min di yekemîn hewldana xwe de ajotina baysiklê dest pê kir. Ji Îslamabad heta Xunjerab. Ku min bilindtirîn çiya li cîhanê li ser sinûr birîn û bi neh roj û nîvan vegeriyam. Pir zehmet e tu piştevaniyê bi karekê wiha li Pakistanê bibînî. Ev e heza min ya şexsî ye. Dixwazim rewaca aştiyê bikim û hêza jinê derbixim pêş û bi riya werzişê ji cîhanê re bêjim Pakistan cihê aştîxwaziyê ye û hûn dikarin qesd bikenê. Tu dizanî ez wekî jinek li Pakistanê, weke kiçek misilman li Pakistanê û bi vî karî rabim, Ew ê peyamekê bide cîhanê ku Pakistan cihekê bi ewle ye ji bo seredankirinê, ev armanca min ya serekî ye. Ka bibînim dê encam çi bin. Ev ajotin dê 22 rojan dirêj bikêşe.